dermekeve û meçe da ku tu nava yên hundir da bimînî, terka giyanê meke da ku tu hevgihanê bibînî. Terk meke tu ji dil bibe sunnî, ev çi halê te ye mal xerab û ne tu parçeyek ji minî. Xwaragir be da ku tu nebî wek weledê bêxêr û rênenas, û da ku tu hayedar bî ji raza kesên xwenas. Gerçî tu çûyî ber derê yara dost, lêbelê dost li nik min e, li vir tenê heye post. Ew bejna ku te ew evandiye, ji te ra sêpiye dar e. Ew zilfa ku te ew civandiye, ew jî ji te ra qinar e. Ew cezbeya ku tu revandiye, giyan li bal e. Ew raza ku tu jê ra fîda dibî, ew jî xwemal e.